Bînêrên Ajansa Xanî ev demê we baş bim lê Komalgeha Şaryayê na lê bengehê Laliştayê Şaryayê ê di heyama ve deh roja de hewa ê parey yan jî erzaqê her kel û pelekî hebê li cem wan bi hevkariya rêxirawe û her ji aliyê wan bi xwe ve jî li ser xelkê Komalgeha Şaryayê û her dîsan xelkê aware li vê deverê û li kempê û li her cihekî hebê dê ê te ê belavkirin. Ew çi harîkarî ne, çi parek gihaye vî xelkî. Bi taybetê jî li demê van rojên êziyên xelkê aware de kak Dilgeş Selîmeka em ji te bipirsin. Di heyama van deh roja de û heta niha jî hûn berdewam in, we çi kiriye ji bo vî xelkê feqîr û hejar bi taybetî? Bi xêr hatin, serçave hatin. Bi rastî jî em wek bingehêla Liştayê Şariya salane li hemû helkeft û bîreweriyên ên olî yên civakî em dergehê minazamata dixutin. Em daxwazî jê dikin ku harîkarîya vî xelkê me yê belingaz bikin. Çunku niha li komelgeha şariya me rejiyeke zor a nazihayê heyî, ya awara em bêjin heyî. Di nav wan de fîatê di meawiqa ermelata me heyîne, naciyat me heyîne, kesanên êtîm me heyîne. Bo vê çendê jî em harîkarîya wan bikin, em dergehê minazamata dixutin. Em dergehê xêrxwaza dixutin. Di van deh rojê diborî de li pêşiya hatina Cejna Rojiyên Êzî de dîsa wek her sal me wek bingehê Laliş me qariye xizmeteke geleke mezin pêşkêşî vî xelkê bikin. Ji wan çalakiyên me encam dayîn êk ji wan e jî digel xêrxwazekî Êzdî bû bi navê Dilman Hakim Nemir. Nêzîkî 50 aîle li ser kojmê 50 hezar e bo wan aîle me dabîn kir ew aîlê ku em bêjin îtham bin yanî bê dayik û bab bin. Dîsa digel minazama digel kenîsa Zaxo li Încîliya me nêzîkî 200 aîle me gaz bo re dabîn kiriye her Berhal aîleke jî nêzîkî 50 lître gazê bû, 10,000 lître gazê me tewzî kiriye. Dîsa me li gel xêrxwazekê dî bi navê Diyar Îlyas Simo xelkê komelgeha Şariye nêzîk 50 aîle me qeriya erzaqî bi wan peyda bikin û me daye wan. Heman dem de gel dezgehê xêrxwaziyê Barzanî jî û Sêdayê Salah Hesen me destê harîkariyê bo nêzîkî 300 zarokan dirêj kiriye. Me şîr û hefaze û pêdiviyên hacatê zarokan me dabîn kirine. Dîsa me tensîq li gel minazama konserên kiribû bo mawê vê manga çûyî dem bişne te. Nêzîkî 24 amila me hebûn me herêkê koşmê 260 dolara bo re dabîn kiriye di van rojên cejnê de ku minaseba şolê wan e. Wek tu dibînî li ber çavê te jî ev jî minazamatê dîne ku dîsa me dergeh dixwe bi wan vekîne yek ji wan minazama FC ye. Ev minazama. Ev rêxirav taybetî çi digihîne niha û Çi jimareke mezin e berçave navan hatiye dêdîne û çend navin dê evro feydekê jî bînin ji vî erzaqê dê te belav kirin. Haliyen ev erzaqên hatiye te tewzîye kirin ev li hêvara cejnê ye. Minazama FC ye nêzîkî 250 hala wan heyne ew li stafê wan nav xelkê gerayne û înayne qaemê li vê derkê ew tişta dê bi ser wan dê te tewzîye kirin ew jî kelûpelên xwarinê ne ku bi minaseba rojên êzî te tewzîye kirin li ser wan e. Dîsan em berdewam dergehê minazamata dixutin dîsa dergehê xêrxwazan û gelek tiştên dî ku nediyar ez dikarim bêjim me te aîle aîle yanî xêrxwaz xêrxwaz hatine mebalixên para me dayîne xelkê ya. Heman dem de me digel desteya bilinda bingehê Lali jî me dergehê wan jî qutiyaye ew awarên ku li kempa şariya xîvetên wan re sotîn me wek bingehê Laliş tayê şariya pevkarî digel desteya bilinda bingehê Laliş el hêvara rojên êzî em bêjine te me seredana wan aîle kiriya Me meblexên para û kojmekê erzaqî û gaz û betanî dişev saj gihandine wan. Belê gelek spas heke te mirov kak Dilgeş Selîm ê berpirsê Bengehê Laliş Tayê Şariya ev jî bi vî awayî harîkarî digihîne wan xêzanên feqîr û hejar li komelgeha şarî bi taybetî jî awareya bi taybetî li dema cejna rojiyên êzî de heka sibey cejna rojiyên êzî ye li seranserî hemû dinyayê rojiyê Êzdiya dê bi dawî ên û cejna wan e bi vê yekê jî xêrxwaz û rêxira û hemû aliyekî destê xwe kiriye desteyek de da ku karibin wê çîna feqîr û hejaran jî li nav xwe de kêfxweş bikin belê.